Dema xweş bibînerên hêja îro hevdeyê Gulan 2024 ji rojan roja înê bûyer û geşedanên herî serke û herî balkêş hem yên li ser asta herêmê û Kurdistan û hem jî yên li ser asta cihanê rûdan em ê ji we re pêşkêş bikin lê destpêkê weke her tim çend sernûçeyên me. Biryara doza Kobanê li Kurdistanê û derveyê welat rastî bertekên tund hat, dem Partî amadekariyên çalakiyên girseyî dike. Li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di çarçoveya xebatên hilbijartina şaredariyan de 125 lijne hatine avakirin. Berdevkê YNK'ê Sadî Ehmed Pîre got, Mesrûr Barzanî dewleta Tirkiyê teşwîq dike ku êrişî Silêmaniyê bike. Hikûmetên heşt dewletên endamên Yekîtiya Ewropayê banga ji nû ve nirxandina rewşa li Sûriyeyê kirin. Belê bînerên hêja bi ser nûçeyên me bûn û niha ji em ê berfireh ya bultena xwe ya saet heftan bi we re parve bikin û pêşkêş bikin. Siyasetmedarên Kurd Gultan Kişanak ya doh ji doza Kompasî ya Kobanê hate berdan, îro li Amedê bi coş û girseyî hate pêşwazîkirin. Bi di pêşwaziyê de Gultan Kişanak diyar kir ku heta tevahiya hevalên wan azad nebin ew jî azad nabin, li aliyê din bi dibin biryara Cezayan a li dijî siyasetmedaran a li gelek bajaran hate şermezarkirin û hate gotin em ê biryaran nas nekin. Her wiha dem Partî amadekariyên wê yekê dike ku li sê bajaran bi çalakiyên girseyî biryara têkildarî doza Kobanê şermezar bike. Hevşaredara Bajarê Mezin a Amedê ya berê Gulten Kişanak a ji doza kampusê ya Kobanê hatibû dîlgirtin piştî heft salan hat berdan. Gulten Kişanak ku duh ji girtîgehek li Kocaeliyê derket îro li Amedê bi girseyî hate pêşwazîkirin. Gulten li vir axaftinek kir û diyar kir ku heta tevahiya hevalên wan azad nebin ew jî azad nînin. Piştî axaftinê kesê pê re derbasî rêxistina dem Partiya Amedê bûn. Li aliyê din di doza kampusê ya Kobanê de li kêleka serbestberdana çend kesan Qasî bi sedan kesan cezayê girtîgehê li gelek siyasetmedaran hate birîn. Ev biryar li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bi çalakiyan hate şermezarkirin. Rêxistinên partiyên Herêmên Demokratîk DBP û Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan dem Partiyê yên Amedê daxuyanî dan. Di daxuyaniyan de hate destnîşankirin ku biryara cezayan nîşaneya polîtîka dijminane ya li dijî gelê Kurd a desthilatê ye û hat gotin, Di biryarê de bi navê hiqûq û edaletê tiştek tune ye. Gelê Kurd dê yekitiya xwe ava bike û li dijî dijminatiya li dijî Kurdan serî rake. Li bajarên Şirnex, Riha, Sêrt, Êlih û Culemêrgê jî bi heman armancê daxuyanî hatin dayîn û hatin destnîşankirin ku ew biryarên di dozê de hatine dayîn nas nakin. Her wiha hate gotin, ev doz ne tenê li dijî gelê Kurd, her wiha derb li daxwaza aştiya gelên Tirkiyê jî hatiye xistin. Rojava'da insanlık adına DAİŞ vahşetine karşı verdiği savaş tüm dünyada büyük yankı uyandırdı. Hemwextî vê, têkildarê rojevên Desteya Rêveberiya Navendî ya dem Partiyê ku duh piştî biryarên doza Kobanê bi awayeke awarte civiyabû, berdevka partiyê Ayşegul Dogan daxuyanî da. Ayşegul Dogan da zanîn ku bêhtirî 400 sal ceza li siyasetmedaran hatiye birîn û diyar kir ku li dijî vê ew ê gavên pêwîst biavêjin. Ayşegul ragihand ku ew ê li Amed, Adane û Stenbolê Bi awayeke girseyî li dijî biryarên doza Kobanê dakevin qadan û bang li muxalefetê kir ku bi yek dengî beşdar bibin. Bilê Hevserokatiya Konseya Rêvebera KCK'ê û Koordînasyona KJK'ê bi daxuyaniyên cuda cezayên giran ên di doza Kobanê de hatine birîn şermezar kirin û gotin, Ev doz dozeke siyasî ye, dadgeha ku ev biryar daye jî dadgehek ya qirkirinê ye, em di wê baweriyê de ne ku gelê me wê encamên giran ên vê dozê qebûl nekin. Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK'ê û Koordînasyona KCK'ê bi daxuyaniyan cezayên giran ên di doza Kobanê de hatine birîn şermezar kirin. KCK'ê doza Kobanê weke diyardeya herî zelal a zîhniyeta dij Kurd bi nav kir, diyar kir ku ev doz dozekî siyasî ye, dadgehê ku ev biryar da dadgehekî qirkirinê ye. KCK'ê anî ziman ku desthilatdariya faşîst a AKP-MHP'ê ji bo siyaseta demokratîk bêdeng û tasfiye bike ev doz vekir û got, Xala ku akp û MHP di qirkirina Kurdan de israr dike, Tirkiye gihandiye astekê nebaş. Dewlet bi temamî ji aliyê çete, mafya û mîtîngeran ve hatiye desteserkirin û civak di nava feqîriyekê mezin de hiştiye. Her kesê alîgirê demokrasî, azadî û pergala demokratîk e, divê di çerçoveya çareseriya doza Kurd de hêzên xwe bigihîne hev. Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK'ê destnîşan kir, her hêzek ku xwe weke muxalefet pênase dike, divê nebe xwedî helwestên ku polîtîkayên AKP-MHP'ê rewa dike. Koordînasyona KCK'ê jî biryara dadgehê weke dijminatiya li dijî gelê Kurd pênase kir û got. Ev doz ji aliyê AKP'ê ve ji bo nixumandina sûcên qirkirinê yên li dijî gelê Kurd hate destpêkirin. Bi vê armancê di doza Kobanê de konsepta tasfiyekirina siyaseta demokratîk xistin meriyetê. Xwestin mafê siyasetê yê Kurdan û jina tune bikin û mirvahiya mezin a ku xwedî li berxwedana Kobanê derket ceza bikin. KJK'ê bang li Raya Giştî ya Demokratîk kir ku li dijî rejîma faşîst a AKP-MHP'ê têkoşîn bikin, biryarên doza Kobanê qebûl nekin. Belê her li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî biryara doza Kobanê ya derbarê siyasetmedarên Kurd de rastî bertekan hat. Rêveberiya Xweser û rêxistinên li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi daxuyaniyên cuda gotin, Erdogan bi rêya vê biryarê dixwaze binkeftinên xwe yên hundirîn yên li nava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê binixumîne. Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê bi daxuyaniyekê biryara doza Kobanê ya derheqê siyasetmedarên Kurd şermezar kir. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku biryara dadgehê siyasî ye û wiha got, Erdogan dixwaze binkeftinên xwe yên hundirîn binixumîne. Dixwaze raya giştî ya Tirkiyê li gorî xwe birêve bibe. Ji ber vê yekê darazê ji bo berjewendiyên xwe bi kar tîne. Rêveberiyê da zanîn AKP dixwaze bi riya terorkirina doza siyasetmedarên Kurd hincetan peyda bike û êrîşî Bakurê Sûriyê û Iraqê bike. Rêveberiyê bang li raya giştî û rêxistinên mafên mirovan kir ku vê biryarê şermezar bikin, destewerdanê bikin û got, Doza Kurdî li Tirkiyê dozeke rewa ye û divê li gorî destûrê were çareserkirin. Her wiha Yekîtiya Parêzeran a Kantona Cizîrê û Kombûna Jinan a Zenûbya jî bi daxuyaniyên cuda biryara dadgehê şermezar kirin. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Dadgehên ku biryarên wiha didin sexte û di bin bandora siyasetê de ne. Ev biryar kîndariya AKP'ê ya li hember gelê Kurd nîşan dide. Hate diyarkirin ku Civata Navneteweyî, Desteyên Neteweyên Yekbûyî û rêxistinên hiqûqî berpirsên binxistina demokrasiyê li Tirkiye ne û wiha hat gotin, Bi saya berxwedana ji Kobanê dest pê kiriye, tevahî herêm hat rizgarkirin û cîhan ji xeteriya DAIŞ'ê xilas bû. Dawiyê, bang li her kesî hat kirin ku dest bi têkoşîneke berfirehtir li hember siyasetên dewleta Tirk a dagirker bikin. Endamê Komîteya Rêvebera Partiya Karkerên Kurdistanê PKK Duran Kalkan diyar kir ku şoreşa Rojava ruxmê êrişê jî divê xwe baş bi rêxistin bike û got, Pêwîst e bi hesibandina ku ev êriş wê her tim hebin sîstema xweparastinê were pêşxistin. Endamê Komîteya Rêveber a PKK'ê Duran Kalkan pêvajoyên Şoreşa Rojava û geşedanên dawî nirxand. Duran Kalkan bal kişand li ser rewşa xweparastinê û got, Divê xweparastin bibe navenda têkoşîna azadiyê û rêxistinbûna civaka demokratîk. Li Kurdistanê civaka Kurd bi komkujiyeke eşkere re rû bi rû ye. Dewlet û saziyên ku li Kurdistanê serdest in, dixwazin civaka Kurd tune bikin. Divê civak hişmendiya rast ya têkildarî dewlet û dijminî bi dest bixe. Divê civak bi xwe ewlehiya xwe pêk bîne û erk û berpirsyariyên xwe bi cih bîne. Siyasetin emrinde. Duran Kalkan diyar kir ku Şoreşa Rojava ruxmî êrîşa jî divê xwe baş rêxistin bike û got. Şoreşa Rojava li cîhana dewlet û desthilatdariyê re her tim dibe rastî êrîşan bê. Heta ku sîstema desthilatdarî û dewletê hebe, ne pêkane ku pêşiya vê yekê bê girtin. Pêwîst e bi hesibandina ku ev êrîş wê were her tim hebin, sîstema xweparastinê were pêşxistin. Siyaset belirledi işte bu. Duran Kalkan da zanîn ku rewşahiya li Rojava girêdayî şert û mercên îroyîn e û ji guhertinê re vekiriye û tu kes nikare pêşî li vê bigire wiha domand. Divê pêvajoyên guhertinê ya navborî di bingeha xweparastinê de bidomînin. Di Rojavaya îro de firsend û îmkanên vê pir in. Ya girîng ew e ku li şûna gazind ji êrîşan bikin û hêviya ewlehiyê ji kesên din bikin, firsend û îmkanên heyî bi awayekî bi bandor binirxînin. Yeniden yargılama kararını gene engellediler. Duran Kalkan anî ziman ku tenê gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê dikarin Rojavayê Kurdistanê an jî Bakur Rojhilatê Sûriyê biparêzin û got, Ji bo ku ev gel bikaribin erka parastinê bi awayekî serkeftî bi cih bînin jî divê li ser bingeha xweparastinê di aliyê îdeolojîk û leşkerî de werin perwerdekirin, birêxistinkirin û arastin. Îro jî li bajarên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê xizmên girtiyan ji bo rakirina tecrîdê careke din li kolanan bûn. Çalakvanên ku xwestin ber bi avahiya navçeyên AKP'ê ve bimeşin, vê carê ji aliyê polîsan ve hatin astengkirin. Di daxuyaniyên hatin dayîn de hate diyarkirin ku li Kurdistanê tecrîdeke giran heye û ji bo aştî pêk were jî divê Rêber Apo azad were berdan û her wiha Çalakgeran cezayên di doza Kobanê li siyasetmedarên Kurd hatine birîn jî bi tundî şermezar kirin. Çalakiya xizmên girtiyan a bi daxwaza tecrîda girankirî ya li ser Rêber Apo were rakirin, pirsgirêka Kurd were çareserkirin didome. Li Wanê xizmên girtiyan ji bo çalakiya Deng bide azadiyê li pêşiya avahiya Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya Gelan dem Partiyê hatin cem hev. Çalakvanên xwestin ber bi avahiya navçeyê yê AKP'ê ve bimeşin, ji hêla polîsan ve bi hinceta biryara Walîtiya Wanê ya qedexeya çalakiyan a çar rojan hate astengkirin. Di daxuyaniya ku li wir hate dayîn de hat gotin, Li Kurdistanê tecrîdeke giran heye. Em bang li AKP'ê dikin. Vê tecrîdê rakin û bila Birêz Ocalan bi malbat û parêzerên xwe re hevdîtinê pêk bîne. Her wiha di çalakiyê de cezayên di doza Kobanê de li siyasetmedarên Kurd hatine birîn jî hatin şermezarkirin û biryara desthilatê weke hevkariya desthilatê ya bi DAIŞ'ê re hate şîrovekirin. Bijî berxwedana zîndana Bijî berxwedana zîndana. Bi heman armancê xizmên girtiyan ên li Adaneyê jî bi beşdariya nûnerên partî, sazî û rêxistinên demokratîk li hev kom bûn. Çalakvanên ku dixwestin li pêşiya avahiya AKP'ê çalakiya xwe li dar bixin ji hêla polîsan ve hate astengkirin. Li wir Hevserokê dem Partiyê yê Adanayê Seyfetîn Aydemîr axivî û bertek nîşanî tecrîtê da û got, Dema tecrîta ser Rêber Apo hate rakirin wê pirsgirêk çareser bibin. Mesela 25 yıldır Sayın Abdullah Öcalan cezaevinde. 3 yıldır bak 3 yıldır 3 yıldır yakınları dahi yakınları dahi Bu bir lütuf değil ama, bu bir lütuf değil. Li Mêrsînê jî çalakiya xizmên girtiyan bi hinceta qedexeya çalakiyan a çar rojan a walîtiyê hate astengkirin. Parlamentera dem Partiyê Perîhan Koca bertek nîşanî astengkirina polîsan da û anî ziman ku biryara qedexe bi talîmatekê siyasî hatiye girtin. Perîhan Koca bang li polîsan kir ku ne bi talîmatan bi qanûnan tevbigerin û got, Em ê di pêşengiya dayikên aştiyê de li qat û kolanan bin. Em ê alîgirê we jî li erdê bidî stoyê we bişkênî. Em qalî ne em dayik nasekinî heta em. Nekî ülkekî demokratî, em nekî ülkekî barış, em nekî ülkekî xweş. Bile dunya hemî jî bizan bê. Li Efrîna dagirkerî îstixbarata dewleta Tirk û çeteyên wê sê welatê revandin û çarenûsa wan jî nayê zanîn. Li gorî çavkaniyên taybet îstixbarata dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê şêniyê bi navê Ebdo Şêxo yê 46 salî û Nazîme Nazmî Hemo yê 43 salî li bajarê Cindirêsê revandin. Heman çavkaniyan diyar kirin ku çeteyan çavên her du şêniyan girtine û bi panzêran ew birine. Têkildarî çarenûsa wan jî agahî nehatin bidestxistin. Piştî vê yekê jî li nava bajar welatiyeke din hate revandin. Çavkaniyên xwecihê yên li Efrînê diyar kirin kesê hatî revandin bi navê Reşîd Mihemed e. Reşîd Mihemed ji pêşiya mala xwe ya li gundê Tilsilûrê hatiye revandin û heta niha tu agahî derbarê wî de nayên zanîn. Ji destpêka Gulanê ve û heta niha 11 kes li Efrîna dagirkerê ji aliyê artêşa dewleta Tirk û çeteyên xwe ve hatine revandin. Li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê xebatên avakirina lijneyên hilbijartinan li bajar û bajarokên heft kantonan bi dawî bûn li herêmê 125 lijne hatine avakirin. Meclisên Gelan ên Demokratîk ên heft kantonên Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê 25 ê Nîsanê dest bi avakirina lijneyên hilbijartinan kirin. Komîseriya Bilind a Hilbijartinan a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê 12 Gulanê deriyên namzedbûyînê vekir. Di vê çarçoveyê de Komîseriya Bilind a Hilbijartinan a Kantona Efrîn û Şehbayê pênc licne li Şêrewa, Til Rifat, Ehrazê, Ehdes û Fafînê ava kirin. Komîsyonê ragihandibû ku heta 18 Gulanê wê ji bo tomarkirina navan deriyê navendên lijneyan vekirî werin hiştin. Her wiha Meclisa Gelan a Demokratîk a Kantona Efrîn Şehbayê heftê Gulanê Lijneya Komîseriya Bilind a Hilbijartinan a Kantonê ava kir ku ji heşt endaman pêk tê. Beriya wê jî Lijneyên Komîseriya Bilind ên Hilbijartinan ên Kantona Firat, Minbic, Dêrezor, Tebqa û Reqayê lijneyên bajar û bajarokan ava kirin. Bi vê re xebatên avakirina komîteyan li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bi dawî bûn. Di çarçoveya vê xebatê de 125 lijne li bajar û bajarokên kantonên Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hatin avakirin. Komîteyên hilbijartinan niha amadekariyan dikin ku kartên hilbijartinê li hilbijêran bi rêya komîn û meclisan belav bikin. Hemwextî wê partî kesayetên serbixwe dest bi serdana navendên hilbijartinan kirin û daxwaznameyên namzedbûyînê pêşkêş kirin. Hêjayî bibîrxistinê ye ku 11 Gulanê Komîseriya Bilind a Hilbijartinê ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê ragihand ku dema hilbijartinê ji sihê Gulanê bû 11 Hezîranê paş de xistine. Belê her ji bo hilbijartinê jê li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê partiyên ku dixwazin tevlî hilbijartinên şaredariyan bibin, amadekariyên xwe dikin bi tifaqan û bi partiyan beşdar dibin. Bloka Partiya Kesk a Demokratîk jî berfireh dibe ji bo hilbijartina şaredariyan a li herêmê Yekîtiya Karkerên Kurdistanê jî tevlî bloka Partiya Kesk a Demokratîk bû. Yekîtiya Karkerên Kurdistanê ragihand ku wê li gel bloka Partiya Kesk a Demokratîk, Tevgera Nûkirinê ya Kurdistanê, Partiya Biratî ya Kurdistanê û Partiya Çepgir a Demokrat a Kurd li Sûriyeyê tevlî hilbijartinên şaredariyan bibe. Partiya Kesk a Demokratîk û Yekîtiya Karkerên Kurdistanê îro li Qamişloyê civiyan û piştî civînê daxuyaniyek hate dayîn. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku Yekîtiya Karkerên Kurdistanê jî di nava blokê de wê bikeve hilbijartinan. Partî, blokên siyasî û civakî yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê amadekariyên xwe temam dikin ji bo ku tevlî hilbijartinên şaredariyan bibin. Doh jî 20 partiyên siyasî yên di bin sîwana Rêveberiya Xweser de têkildarî amadekariyên hilbijartina şaredariyan civiyan. Partiyan di civînên xwe de. Komîteyek ava kirin. Ev komîte wê xebatên hilbijartinê bişopînin. Hilbijartina şaredariyên li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê wê yazdehê Hezîranê pêk were. Belê demên dawiyê bûyerên şewitandina hinek cihan û revandina kesan qewimîn. Li ser vê yekê Tevgera Ciwanên Şoreşger ên Sûriyeyê hatin tawanbarkirin lê vê carê Tevgera Ciwanên Şoreşger ên Sûriyeyê derbarê vê yekê de daxuyaniyek dan û gotin, Têkiliya me bi bûyerên şewitandinê û revandinê re tune ye. Tevgerê diyar kir ku ji Efrînê heta Kobanê û Cizîrê ciwanan ji bo parastina gel û destkeftiyên şoreşê di xeta pêş de cih girtiye û got, Xeta teslîmiyetê û tu carê qebûl nekiriye. Ji bo ji ber vê sekna xwe bûye armanca dijminên şoreşê. Di demên dawiyê de li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bûyerên şewitandina hinek cihan qewimîne. Hinek kes dixwazin bi vê yekê tevgera me berpirsiyar nîşan bidin. Em li vir dubare diyar dikin ku tu têkiliya kesên van karan dikin bi tevgera me nîne. Her wiha tevgerê da zanîn ku ji bo ku em bikaribin azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk bînin, em ê her têkoşîna xwe mezintir bikin. Tevgerê bang li hemû ciwanên Sûriyeyê kir ku li hemberî dagirkerî û xiyanetê jî têbikoşin. Çapemeniya Partî Demokratî Kurdistanê PDK îdia dike ku pkk hêz li sînorê Silêmaniyê çêdike û wan ji wir jî derbasî Qendîl û Rojavayê Kurdistanê dike. Berdevkê YNKê Sadî Ehmed Pîre jî ev yek derewand û got, Serokê hikûmetê li şûna Silêmaniyê biparêze, Tirkiye teşwîq dike ku êrişî Silêmaniyê bike. Di demekê de ku trafîka hevdîtinên di navbera pdk û dewleta Tirk a dagirker de zêde bûye, ji aliyê Yekitiya Nîştîmanî ya Kurdistanê YNK'ê ve daxuyaniyek balkêş derket. Berdevkê YNK'ê Se'dî Ehmed Pîre li ser nûçeya rojnameya Xebat ya PDK'ê daxuyaniyek da. Se'dî Ehmed Pîre diyar kir ku di rojnameya Xebat ya PDK'ê de ku di çardê vê mehê de hatiye weşandin, bi manşetekê mezin hatiye nivîsandin, li sinûrê Silêmaniyê pkk hêz ava kiriye û dişîne Rojavayê Kurdistan û Silêmaniyê. Pîre da zanîn, ew rojname, rojnameya Serokê Hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî ye ku bi xwe jî cîgirê Serokê PDK'ê ye. Derbarê îdiayên rojnameya PDK'ê de Sadî Ehmed Pîre wiha got, Mesrûr Barzanî serokê hikûmetê û hikûmeta Silêmaniyê ye jî. Li şûna parêzgeha Silêmaniyê biparêze û ji Tirkiyê re bêje êrîşên wê yên li Silêmaniyê bê wate ne, Tirkiye teşwîq dike ku êrîşê Silêmaniyê bike. Divê pdk û YNK derbarên van mijaran de di demekê nêz de kom bibin. Divê bê zanîn bi çi armancê ew mijar hatiye nivîsandin. Ji ber ku ew formek nû ye, danûstandina bi YNK'ê re ye û bi çi belgeyî ev kar kirine. Hikûmetên heşt dewletên Yekêtiya Ewropayê diyar kirin ku divê rewşa li Sûriyeyê ji nû ve bê nirxandin ji bo ku destûrê bidin vegera dilxwazî ya penaberên Sûriyeyî. Rêberên Awusturya, Çekya, Qibris, Yunanistan, Îtalya, Malta û Poland bi hev re daxuyaniyek dan û gotin, Me li hev kiriye ku rewşa li Sûriyeyê careke din bê nirxandin. Ev nirxandin wê bihêle bi awayeke guncawtir bi penaberên Sûriyeyê re yên ku hewl didin bigihênin welatên Yekîtiya Ewropayê mijûl bibin. Rêberên her heşt welatan li paytexta Qibrisê li hev civiyan û daxuyand ku rewşa li Sûriyeyê bi lez bi pêş dikeve ruxmê ku îstiqrara siyasî ya giştî li welêt nîne. Her wiha destnîşan kirin ku divê Yekîtiya Ewropayê piştgiriya ji bo Lubnanê zêde bike da ku metirsiyên pêlên penaberan ji Lubnanê ber bi Ewropayê ve jî sivik bikin. Rêyedarekî Qibrisî jî got, Ji nû ve nirxandina rewşa Sûriyeyê nayê wateya derxistina penaberên Sûriyeyê û vegerandina wan li Sûriyeyê. Lê penaberên Sûriyeyê yên ku herêmên jê penaber bûne weke herêmên ewle hatibin sinifandin dê nikarin kar û derfetên din ên penaberiyê bi dest bixin. Ev jî dê bandorê li penaberên din bike ku cesaret nekin bên Qibrisê. Bilên vê carê bi rewşa li Xezayê dewam bikin. Di 223 rojên şerê li Xezayê de Îsraîlê bi israr e dixwaze herêmên ji sivîlan paqij bike. Heman awayî li Refahê ji ku hîna operasyona bejahî dest pê nekiriye, Filistîniyên li Refahê koç kirine gihişt 630 hezar kesî. Her wiha rojnameya Heyûm a li ser Plana Wezîrê Parastinê Geland ji bo herêmê nivîsandinek parve kir. Hate diyarkirin ku plana Geland armanc dike ku kesên herêmî yên girêdayî Rêveberiya Filistînê yên li Xezayê di bin çavdêriya navneteweyî de biçek bike. Operasyon û bombebaranên artêşa Îsraîlê ya li ser Refahê, krîza mirovî bi xwe re tîne. Ajansa Alîkarî û Xebatê ya Neteweyên Yekbûyî ji bo penaberên Filistînî yên li Rojhilata Nêzîk, UNRWA, li ser platforma medyaya civakî daxuyanî da. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku hejmara Filistîniyên ku li Refahê ku êrişên artêşa Îsraîlê didomin ji 630 hezarî derbas bû. Hat destnîşankirin ku Filistîniyên ku ji Refahê bi darê zorê koç kirin, çûn Deyr el Belaha ku li navenda Xezayê ye. Serokê Mekteba Siyasî ya Hemasê Îsmaîl Heniye ragihandibû ku îsrara Îsraîlê ya dagirkirina deriyê sînorî ya Refehê û berferehkirina êrişên xwe li ser vî bajarî hemû danûstandin ber bi qedereke ne diyar vekişandine. Heniye diyar kir ku Hemas di mijara operasyona Refehê ya Îsraîlê de bi Misirê re di nava peywendiyê de ye. Heniye di axaftina xwe ya bi boneya 76emîn salvegera Nekbeyê de diyar kir ku Hemasê dê piştî şer bi civaka neteweyî re li ser rêveberiya Xezayê biryarê bidin. Heniye teqez kir ku her hewldan û peymanek ji bo agirbest û azadkirina girtiyan divê garantiya agirbesteke mayînde û vekişîna berfereh ji tevahiya şerîta Xezayê bike. Heniye helwesta Îsraîlê ya derbarê pêşniyarên agirbestê de weke teqezkirina niyeta wan a bi qasî ya berdewamkirina şerê li Xezayê bi nav kir. Her wiha rojnameya Hayom li ser plana Wezîrê Parastinê Galant a ji bo herêmê nivîsî. Hat diyarkirin ku plana Galant armanc dike ku kesên herêmî yên girêdayî rêveberiya Filistînê yên li Xezayê di bin çavdêriya navneteweyî de bi çek bike. Hat destnîşankirin ku armanc ew e ku ji bo nekevin destê Hemasê van çekan bi riya elektronîk ji aliyê Îsraîlê ve were şopandin. لוחמי צה"ל וזרועות הביטחון נלחמים על כך. כל עוד החמאס נשאר על כנו, Netanyahu bertek nîşanî daxuyaniya Galant a li ser medyaya civakî da û diyar kir ku piştî êrişan ew ê rêveberiya Xezayê ji rêveberiya Filistînê re nehêlin. Li aliyê din li gorî nûçeya CNN'ê, Meclisa Nûneran a Amerîkayê pêşnûma qanûnek ku şandina çekan ji bo Îsraîlê mecbûrî dike qebûl kir. Komarparêz hewl didin ku zextê li ser Joe Biden zêde bikin, yê ku biryar daye şandina cebilxaneyan ji bo Îsraîlê rawestîne. Li gorî nûçeya CNN'ê, îhtîmal e ku Senatoya di bin kontrola Demokratan de pêşnûmeya qanûnê red neke û Qesra Spî jî gotiye ku Biden dê yasaya ku ji aliyê Kongreyê ve hatiye pejirandin qebûl bike. Di rewşeke ku rewşa bûyereke ku rewşa li Xezayê bi vî awayî de welatên Ereban bi çi çi dikin bi çi ve mijûlin ew jî 22 welatên endamên Komkara Erebî ji bo çareserkirina pirsgirêka Filistînê civiyan û daxuyaniyeke hevpar hate dayîn di daxuyaniyê de endamên Komkara Erebî daxwaz kirin ku hêzên aştîparêz yên navneteweyî li herêmên Filistînê yên di bin dagirkeriya Îsraîlê de bêne bicihkirin. 22 welatên endamê Komkara Erebî daxwaz kirin ku hêzên aştîperêz ên navneteweyî li herêmên Filistînê yê di bin dagirkeriya Îsraîlê de bên bicihkirin. Di deklarasyona Manama de hate weşandin banga parastina navneteweyî û bicihkirina hêzên aştîparêz ên Netewên Yekbûyî li herêmên dagirkirî yên Filistînê heta pêkanîna çareseriya dudewletî hate kirin. غير مسبوقة لكل هؤلاء الذين أيدونها على مدى حياتها. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku Rêxistina Rizgariya Filistînê ya di bin serokatiya Fetîh de weke yekane nûnerê rewa yê gelê Filistînê tê dîtin û bang hat kirin ku hemû komên Filistînê di bin sîwana Rêxistina Rizgariya Filistînê de bibin yek. Amerîka jî reforma piştî şer a Rêveberiya Xweser a Filistînê. ku navenda wê li Ramallah a li Şerîda Rojava ye û avakirina rêveberiyek di bin kontrola vê pêkhateyê de pêşbîn dike. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu israr dike ku heta ku Hamas bi temamî têk biçe, kontrol di destê Îsraîlê de bimîne. Netanyahu jî li dijî wê yekê ku Rêveberiya Xweser a Filistînê ku weke muxatebê civaka navneteweyî tê dîtin, kontrol bike. Serokwezîrê Îsraîlê bi hewla dirêjkirina şer ji bo parastina kursiya xwe tê tawanbarkirin. Îsraîlê di şerê şeş rojan de di sala 1967 an de herêmên Filistînê yên Şerîa Rojava, Qudsa Rojhilat û Şerîda Xezayê bi dest xist. Îsraîl piştre bi fermî Qudsa Rojhilat dagir kir û lez da siyaseta xwe ya berfirehkirina wargehên cuhiyan li Şerîa Rojava. Li gorî hiqûqa navneteweyî, erdên Filistînê yên dagirkirî û cih û warên cuhiyan ên li Qudsa Rojhilat û Şerîda Rojava ne qanûnî tê dîtin. Em derbazî rewşa li Ukraynayê bibin. Ukrayna Rûsya bi kuştina sivîlan li Xarkîvê tawanbar dike. Her wiha leşkerên Ukraynayê pêşveçûna çalak a artêşa Rûsyê li ser xaka herêma Xarkîvê rawestand. Li gorî serokê ova ya Xarkîvê Olgî Sîngobav hêzên Rûsî hewl dide ku bi pêşveçûna ber bi Lîpsiyê ve bigihêje serkeftinekê. Li aliyê din hevalbendên NATOyê îhtimala şandina leşkeran bo axa Ukraynayê ji bo perwerdekirina hêzên Ukraynayê dinirxînin. Ukraynayê roja Pêncşemê Rûsya bi kuştin û binçavkirina sivîlan li bajarê Vovchanskê ê Xarkiyevê tawanbar kir. Wezîrê Karên Hundir Îgor Klîmenko got, Leşkerên Rûsyayê sivîlan dîl digirin, wan dest bi revandina mirovan kirin û bi zorê derbasî jêrzemînan kirin. Niştecihên Vovchanskê ku guh neda fermanên dagirkeran û xwest bireve, ji aliyê Rûsan ve hat kuştin. Polîsên herêmê yên li Xarkiyêvê derbarê mijarê de lêpirsîna sûcê şer da destpêkirin. Ukrayna berê jî Rûsyayê bi darvekirina sivîlan li herêmên dagirkirî tawanbar kiribû. Her wiha leşkerên Ukraynayê pêşveçûna çalak a artêşa Rûsyayê li ser xaka herêma Xarkiyêvê rawestand. Hêzên Ukraynayê di hin waran de vegeriyane pozîsyonekê bi avantajtir. Lê hîn nekariye xeta pêşî aram bike. Li gorî Serokê Ova yê Xarkiyêvê Oleg Sinegobov, hêzên Rûsî hewl dide ku bi pêşveçûna ber bi Lîptseyê ve bigihije serkeftinê û hêviya xwe ji girtina Volchanskê qut nake. Sinegobov got, Her çendî nikare were gotin ku leşkerên me hê li eniya şer aram kirine, Lê wan pêşdeçûneke çalak a dijmin li ser axa herêma Xarkiyêvê rawestand. Ji hin aliyan ve leşkerên me karîbûn vekerin cihekî bi guncav. Li aliyê din hevalbendên NATOyê îhtîmala şandina leşkeran bo axa Ukraynayê ji bo perwerdekirina hêzên Ukraynayê dinirxînin. NATOyê beriya niha hebûna leşkerên NATOyê li Ukraynayê weke xeta sor bi nav kiribû. Di dema ku hêza mirovî ya artêşa Ukraynayê daketiye xalên krîtîk, hewlên Rûsyayê yên li meydanê di hefteyên dawî de Kîev xistiye rewşeke hîn dijwartir. Li gorî rojnameya New York Times, li hember van geşedanan Ukraynayê ji Amerîkayê û hevalbendên wê yên NATOyê daxwaz kiriye ku 150,000 leşkerên nû bileztir bişînin û li nêzîkî eniyê perwerdeyê bidin. Ger NATO perwerdekarên leşkerî bişîne Ukraynayê, dibe ku hevalbendên NATOyê bibin nava şer. Ger perwerdekarekî hevalbendê NATOyê zirarê bibîne, dibe ku hemî welat bersivê bidin. Desta jîngehê ji bo peydakirina samadeke baş ji bo zeviyên herêmê xebatê dimeşîne, destê projeyeke alternatîf ya bi navê Fêrmî Kompost daye destpêkirin. Ev proje ji kurmê Rîtkoldom ku li ser bermahiyên lawiran tîmar dibe pêk tê. Di vê raporê de jî awayê jiyana van kurman û sûdên ku dide cotkaran û çandiniyê jî em bi hev re hîn bibin. Semada kîmyewî ya ji bo çandiniyê tê bikaranîn di gelek waran de zererê ava dike. Wekî ji navê wê jî were zanîn. Ji ber hewandina dermanên kîmyewî ev semad ji bo mirov, lawir, axê û gelek zindiyên din dibe sedema nexweşiyan. Desteya Jîngehê ya Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo parastina jîngehê û hemû zindiyan ji vê xeteriyê projeyek alternatîf da destpêkirin. Ew jî projeya Fêrmî Kompost e. Fêrmî Kompost bi riya xwedîkirina kurman li ser bermahiyên lawiran pêk tê. Cureya kurmê ku tê xwedîkirin kurmê Rîtkaldom e. Ev kurim herî zêde li Amerîkayê tê dîtin û li herêmên me nayê dîtin. Ji bo pêkanîna vê projeyê ev kurim ji deverên ku lê peyda dibin tê xwestin. Muxalefetê yê heywanî em sê mah xemir dikin ku ji nexweşî tê nebînin, ku bizirê kurm ewa tê nebînin, ê heşerata tê nebînin, bizirê nebatata tê nebînin. Piştre em tînin feriş dikin li erdê, em kurmê xwe berdine nav. Metr murabeekî de 25000 kurm dikeve yekê ku ji bo va bes tu întacê kurm be. Ku sîwan ku tu întacê sema dixwazî jî tê kurma kêm têxînî ku ji bo xwe zêde bike ku heta ku çiqas zêde be wextê întacê dide. Ji bo ku ev kurim jiyan bike, xwe zêde bike û berhem bide, divê hewayekî wek devera ku lê jiyan dike were amadekirin. Fêrmî kompost bi du şêwazan berhema semadê dide ya axê û ya avê. Berhema semadê ya fêrmî kompost berovajî cureyên din ên semadê ne ku rêjeyeke biçûk têrî zeviyekî mezin dike. Gubre jî derdikeve û ê herê jî derdikeve, ê sail ê av jî derdikeve. Ê xwe ê sail ê ritlek av xwe nav dist ritil av dikeve dibe semad wereqî. Ew bes ne ji derbeke derdikeve, tu vê avê wê sê çar cara lê tîkrar dikî heta ku dikê terkîzekî xwe yê munasib hînga nav dist ritil av dikeve. Ê herê bi xwe jî nav tu mesela axê werkî mesela zibil ê dewar mesela tu ku şimilek erd kî ji 22 ton heta 30 tonî heta 25 tona dikeve kî ku dikî kompost pênc ton dikevin kî ku fêr bî kompost be nîv tone pê gerek e 5 kîlo kîlogram pê gerek e min e ji 22 tona heta kur min faydeyê xwe gelek e. Desteya Jîngehê di destpêkê de li ser zêdebûna hejmara van kurman dixebite. Piştî zêdebûnê jî êdî berhemên vê projeyê wê ji bo cotkaran were dayîn. Cotkarê ku bixwaze jî dikare hejmarek ji van kurmên Rîtkaldom werbigire û li ser şêwazê xwedîkirina wan perwerdeyê bibîne. Hecî Elî yê di nava Kobaniyan de weke bavê xwe tê naskirin bi destê xwe gelek peyker û amûrên ji çanda civaka Kurdî çêdike. Bavê xwe temenê xwe 50 sal ye û hê jî vê xebata xwe dewam dike. Ev rapor jî li ser wî hatiye amadekirin ka em bi hev re lê temaşe bikin bavê xwe kî ye û karê ku dike çi ye. Dema ku mirov derbasî mala welatiyê bi navê Hecî Elî yê ji Kobanê dibe, vedigere demên borî. Hecî Elî yê ku di civaka Kobanê de bi navê Bavê Hût tê naskirin, ji zaroktiyê ve çêkirina amûrên ku di mîjiyê mirov de nayên xeyalkirin çêdike. Ew kesê ku balkêşiyek û taybetmendiyeke cuda di kesayeta wî de heye, bi afirandina xwe ya balkêş gelek cureyên peyker û amûrên ên ji çanda kurdan ya kevnar bi destê xwe çêdike. Bavê Hût yê temenê wî pênce salî ye, balkêş e ku dema hîn zarok bû ev afirandin li gel wî pêş ket. Ji vê xebata wî ya sû pênc salan xêzin li ser destên wî tarî bûne. Destpêkê herî ku min dest pê kir ez ê zarî bû sêwî bû. Çi fikrê min ew fikrê min ji pir ji yanî dirok min tîmsal çêdikirin bi celbê. Dîra pişt re min nehet dikirin. Wêda derket me derba min rabû bi celbê şixulîya. Dûra jî sîlehan ez dibêjim tiştî çêkirinê destan min pir jê hez dikir. Meraqê min sirf ser tiştê destan bû. Min çêdikir. Ê ku çandê esas çi ye? Erd e, welat e, kevirê me ye, dîrokê me kevirê me ne. Xwe min jê çêkirine pir danîne jî yanî te belkî dî jî. Ne tenê çêkirina peykeran an jî amûrên kevnar, lê li kêleka wê karên dîzayn û dîkoran jî çêdike. Li Goristana Şehîdan a Kobanê ku ji bo xwe nirxekî mezin û pîroz dibîne, şopên keda destê wî jî heye û. û ji bo bedewbûna deriyên pêşwazîkirina pakrewanên nemir, deriyê wan xemilandiye. Ey hanî got min ez pir jî hez dikim dirok dirok. Va jî yanî niha min şehîdlik çêkir wexta ku min şehîdlik çêkir şehîdlik ew ji mala me ye yanî mala me esas e. Cî tiştekî dirokî çêkir û min mala xwe çêkir min got her însanek tê bira bibîne yanî eno em karin çi be em karin çêkin yanî. Yanî her tiştî ku na ku dibêje alim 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 ji kurdan hatiye girtine. Ev bêje çi ji gî ji me hatiye girtine. Na ku xanî ku min çêkirî wek eşkeftan yanî min jî ew jî nolê remzeke kurdî ye ew jî. Hiştiye her rokê ku mesele bira esasê me winda nebe. Ger di roja îro de her kesek xwedî li dîrok û kevneşopiya xwe derkeve, wê tu carî ev dîroka me ya kevnar neyê windakirin û dê ji bo nifşê nû bibe mîrat. Belê bînerên hêja em li vir digihîjin dawiya bultena xwe û dibêjin heta careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.